Her çend e referandûma Başûrê Kurdistanê bi şêweyekî serkeftî bi dawî hat, lê ewa xelkê Duhokê dixwazît ku piştî vê proseya nîştîmanî hemî hewl bêne dan ji bo çareserkirina paşekewtê mûçe û sîstemekê nû bête dan û bo vî babetî hewlên Berêz Qubad Talebanî cêgirê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi giring wesif dikin. Elhamdulillah prosa hilbijartinê jî serkeftî ve hate hejmarkirin. Ya yar ser me me deng da û bîne herêmeka serbixwe ev êk. Ya mûça jî hez dikim hikûmeta me Herêma Kurdistanê hewl bide jiyara û jiyana mûçexora yanî baştir lê biket. Yanî eku bêjin nîv ratib bû mişkîle nebû, rebe ratib jî bû me gotî mişkîleyî ne. Yanî hez dikin dahatî de hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê bite hikûmeteka serbixwe jî bes çavê mûçê fermandar jî gerînet ku jiyana wan û xweş jiyan û jiyara wan xweştir lê ke berev baştir bet. Ev rike hikûmeta me bila bîtin raspart kir ku ew erkê serê xwe jî vejî ken. Ya hemî gava me dît ku xelkê me yê amade çendê amade ye bo meselên neteweyî ser van qurbaniyê hemî dayn û ser van qeyranê ku xwe bo rûberûyê herêmê bîn û vî xelkî bîne bes me dît her xelkî ew ser milê xwe eda kir erkê xwe yê netewî ku çûne ser sindoqa û pirêjeka hera berçav dengê xwe dan. Ya pêtivî ev rike ku erkek erkekê meztir kete ser milê vê hikûmetê de ku hikûmet jî ew ser milê xwe eda ketin. Cîbecî ketin û xelkê me ji vê qeyranê xilas ketin û bi taybet jî me herî kêşeka geleka mezin heye ku rûyê me ev rike cantir lê bidin nav mujteme'ê dolê de dewrûbera de. Bi dîtina aborînasan eger hikûmeta Herêma Kurdistanê kêşeya paşekewtê mûçeyê fermanberên xwe çareser biket, dê careka dî abûra herêmê geşê bi xwe ve bînît û jîn û jiyara welatiyan wekû caran zivrît ku di niha de hemî fermanber çaverêyî wê mizgîniya hikûmetê ne. Di may kombûna ya cêgirê Serokwezîran Qubad li gel parlamentera rîştiya xwarê û sîstemekî hatiye terihkirin. Aya ev sîsteme çend dêt salihê xelkî dabîtin carê niza. Duwem kombûna parlemanî bi xwe jî diyar e li ser vî babetî hatiye kirin belê heta nûke encam diyar nîne bi rastî. Berê xelkî jî yê li wa encama. Divêt hikûmet bi rastî hizir şinûkê vetin dê da biketeve ku babetê herê gireng bi nisbet xelkî û bi taybet xelkê hejar û feqîr û ev tenê ye babetê mûçe ye. Dê te xwestin ku hêz û layenên siyasî yên Kurdistanê di vê qonaxa piştî referandûma Başûrê Kurdistanê de yekrêziya navmala Kurdî biparêzin û xwestin ku hikûmeta Herêma Kurdistanê beşdariya welatiyan li referandûmê de berçav bibînît û bibîte rêkek ji bo baştirkirina jîn û jiyara xelkê û bi cidî kar li ser bernameyekî guncayî yê sîstemê paşekewtê mûçeyî bihête kirin. Nijar Mihemed Kurdsat News, Duhok.